Rêxistina Daişiya teror ji demekî ve êrişê wan li ser deverên çekdarên Qesedê berdewam in û di rojên borî de hejmarek mezin ji çekdarên Qesedê li gundewarê Dêrazorê jiyana xwe jê dest dane. Ji derên Xwecehî danizanîn ku rêxistina Daişiya teror duh roja şemiyê êrişek li ser hin cihên çekdarên Qesedê li bajarokê Hecîn bi çekên giran û otomobîlên bombirêşkirî kirin. Wawyek bû sedaman şer û pevçûnên giran yên ku li deverê hatin rûdan di navbera her du aliyan de. Ji deran her wiha danizanîn ku bêhterî 20 ji terorên Daişê li deverê hatin kuştin, her wiha hejmarek ji otomobîlê wan yên leşkerî jî hatin rûxandin. Her wiha balafirên leşkerî yên hevpeymaniya navdewletî jî ji aliyê xwe ve cih û otomobîlên Daişê yên leşkerî li dewerdorê bajarokê Hecîn armanc kirin û hêzên hevpeymaniya navdewletî otomobîlên leşkerî û kelûpelên leşkerî pêşkêşî Qesedê li deverê kirin. Qesedê derbarî şer û pevçûnên wan bi Daişê re ragihand ku hevdeh ji çekdarên wan di êrişa ku ji nişkî vehatî jiyana xwe ji dest dan û bi wê yekê hejmara wan çekdarên ku jiyana xwe ji dest dayîn di çar rojên borî de gihişt 44. Ji ber ku roja înê jî Qesedê ragihand bû ku 10 ji çekdarên wan yên ku ew bi xwe xelkê bajarê Serêkaniyê ne di şerên Dêrazorê de li dijî Daişê jiyana xwe ji dest dan. Li aliyek din Qesedê daxuyanek belav kir û têda ragihand ku wan kolîdorekî mirovî ji welatiyên sivîlên xelkê Dêrazorê re vekirin ku rêxistina Daişê ew wekû mertal bi kar danîn û alavên pizîşkî jî pêşkêşî wan kirin. Qesedê berî 20 rojan ragihand ku wan proseyên xwe yên leşkerî li dijî Daişê li gundewarê Dêrazorê rawestand bûn. Ji ber toparanekirina Tirkiye ji deverên di min kontrola wê de li Rojhilatê Firatê. Dawîn cihê Daişê li Rojhilatê Firatê bajarokê serbiparêzgeha Dêrazorê vene û ew bajarok ev in: Elbaxoz, Hecîn, Elşexfa, Ebûxatir, Ebûhesen. Her girêdayî vê mijarê ku tevê şerên giranên di navbera çekdarên Qesedê yên ser bi PYD ve li alîkî û çekdarên Daişê yên teror de li aliyekî din li Dêrazorê, PYD li deverên Kurdî yên Kurdistana Sûriyê bê hember terorên Daişê yên ku di zindanên wan de serbest didin berdan.